Guhdar bike, ji dilê bêdengiya sibehê dengek ji kûr ve tê. Guhdar bike, ev dengê selata evîna me ye. Her sibe tê xwendin. Rabe destmêja xwe bigire bi rondikên çavên xwe. Ku tu ji kerba mirî, qet nebe bê destmêj neçe dinyaya wî alî. Ku tu ji kerba nemirî, tu yê biçî du rikat nimêja xwe li cihê veqetîna me bikî. Xêra xwe dia ji min re bike. Ji bo ku careke din ewqas ji kesî hez nekim û her roj nemirim. Saet xweş. Xweş. Saeta te xweş. Ber destê sibê hat nivîsandin. Xwezî te ev ev bikira berga dawî. Walla. Çêtir bû. Walla helbest xweş in yani rast. Rehmet dike ez misafir heye. Rehmet dike carê mêrik ew xwe ber kurê xwe dikeve şevaqê heta êvarê digirî digirî rojek yek dibêje divê yaw şika herin gojzî dengbêjekî bikin divê şika bira were kilama bêje belkî evî ya ji vê êşê xelas bibe. Neyse çin gozî dengbêj Reso dikin Reso jî Yekî bi ku wisa dilzîz e yanî divê heyran divê ku ez kilama bêjim tu bigirî ez ê jî bigirîm. Em ê em ê çawa bikin? Wekî divê ger ez kilama bêjim tu negirî. Wela divê ez soz nadim te. Divê rast were te ewkî bavêje ser serê min. Ew egalekî bavêje ser serê min. Ez bigirîm jî tu yê nabîne tu kilamê xwe bêjî. Reso kilamê xwe dibêje, ev ya digirî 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 êdî ji giriya pêşiya wî şil dibe wiha. Kilama xwe xelas dike, radikin ku pir giriyaye, lê divê Reso ew êşa dilê min de bû, ew ê bimîne lê bi Xwedê ez careke din a xwe naêşim. Ev ya jî mesela te ye Xrîs. Rast e. Bi kêf. Lêviya baş zanim heta ku welatekî me yê azad tinebe wê êşa me qet û qet neqede. Lê ez dibêm ez dibêm te bi va helwesta û te wê ji dilê xwe avêtî yan na? Na mirov dibêje me ji dilê xwe mirov dibêje ez ji dilê xwe davêjim belê lê her carekê tu lê vedigerî dîsa têşî. Ew tên bîra te ew dem. Dixwazim tiştekî bêjim, gava ew got Doktor Qamişlo kete bîra min. Ew jî bijê bijê çiyakî bînim bila wekî jinê Kurdan şirîn û wekî bextê wan jî reş be. Pir xweşî min diçû.